ji Rojhilata Navîn heta Egeyê, ji Qefqasyayê heta Behra Spî li gelek aliyên cîhanê şer, pevçûn, koçberkirin, revandin û kuştin her ku diçe zêde tir dibe. Aştî û aramî, wek hevî û pêkvejiyana gelan dibin xetereyeke mezinde ye. Şerê desthilatiyê arezûyên emperyal qeyrana kapitalîzmê pêl bi pêl belav dibe. Hêzên emperyal û dagirker êrişî hemû mafên bingehîn îmrovahiyê dikin. Îro ji bilî wê ew hêz rê li ber vîrusa koronayê û pandemiyê jî nagirin û tendurustiya gelan dikin qurbaniyê berjewendiyên xwe. Îro jî bi sedan kes tên kuştin, bi hezaran kes ji cih û warên xwe tên koçberkirin, bi milyonan kes bêmal hatine hiştin. Îro yekê îronê roja aştiyê ya cîhanê ye. Îro ji duh zêdetir lazimiya me bi bilindkirina têkoşîna aştiyê heye. Yekê îronê roja aştiyê ya cîhanê li temamî gelên cîhanê pîroz be û bibe wesîle bilindkirina têkoşîna aştiyê.